Nevroza ku ji bo gelê Mezopotamyayê destpêka biharê û mizgîniya nûbûniyê ye, di şexsê gelê Kurd de veguheriye agirê berxwedanê yê ku bi sedan salin didome. Gelê Kurd di her demê dema dîrokê de li hemberî serwer, mêtînger, dagirker û qirkeran têkoşîn û berdêlên mezin daye. Meşaleya ku bûye sembola têkoşîna kawayê hestinkarê ku li dijî deha têkoşiya ye, piştî sedan salan li zindana Amedê ya ku tarîtiya şevereşk, xerabî û îşkence lê hebû di destê mazlûm dogan de veketiye û ev veketin hêjî didome. Meşaleya azadiyê ya ku Zekiye Alan û Rahşan Demirel bilind kirine, rêya hebûnê nîşanî gelê Kurd daye. Newroz kiriye Newroz û gelê Kurd jî kiriye gelê Newrozê. Newroza sala 2024 ya ku em bi vê berxwedan û baweriyê pêşwazî dikin, ji bo emên ku dibin zextên qirkirinê de ji bo azadiyê tê dikoşin xwedî giringiyeke dîrokî ye. Zilma ku bûye sedema Newroz wekî mîrateya berxwedanê derkeve ser dîka dîrokê îro jî didome. Dijminatiya li hemberî nasname, ziman, erdnîgarî, xweza, av, çiya û ava gelê Kurd roj bi roj zêdetir dibe. Li hemberî her cure polîtikayên qirkirinê, helwesta gelê Kurd jî roj bi roj ve diguhere berxwedaneke biheybet. Qadên Newrozê jî qadên herî giringên vê berxwedana biheybet e. Gelê Kurd ê ku qada dikin Kongreya Gelan û îradeya xwe nîşan dide, wê Newroza îsal veguherîna agirê kampanyaya ji Abdullah Öcalan ra azadiya fîzîkî ji pirsgirêka Kurd re çareserî. Azadiya Öcalan, azadiya hemû Kurdan e. Azadiya Rêzdar Abdullah Öcalan ê ku paradigmaya wî ya demokratîk, ekolojîk û azadiya jinan diparêze li hemû dunyayê belav bûye û tê qebûlkirin. Di heman demê de azadiya Kurdan û ya hemû gelan e. Rêzdar Abdullah Öcalan dibin pergala îşkenceya İmraliyê ya 25 salan de di her hevdîtinê de ya ku wî re hatiye kirin de rêya aşitiyeke bi rûmet nîşan daye û wî diyar kiriye ku ji bo vî tiştî damade ye her cure berpirsiyariyê bistîne. Lê bi agahînestandina mutlaq re dibin tecrîdeke giran de tê girtin û tê xwestin ku tekîliya wî ya bi dinyayê re were qutkirin. Ji ber vê sedemê bi bawerî, biryardarî, îrade û ısrarê re wê qadên Newrozê bibin qadên ku wê tecrîd were parçekirin, azadiya fîzîkî ya Rêzdar Öcalan ê ku parêzvan û berxwedêrê aşitiyeke bi rûmet e were pêkanîn. Newroz yekîtî û yekbûna gelê Kurd e. Newroz bi qasî ku berxwedan û azadiyê yekîtî û yekbûn e jî. Li çar parçeyên Kurdistanê û li her dera dunyayê daxwaza herî sereke û xeyala herî biqîmet yekîtiya neteweyî ye. Di nav şertên şerê dunyayê yê sêyemîn de ku rojhelata navîn û dunya ji nû ve tên dîzaynkirin û gelek krîz û firsend tê de hene. Berpirsyariya me hemûyan e ku dibin vê qirkirinê de em yekîtiyê pêkbînin û li hemberî xiyanet û hevkariyê bi neyaran helwestê nîşan bidin. Ev helwest li hemberî gelê me deyneke me ye jî. Em soza yekîtiyê û azadiyê didin gelê xwe û hemû qehremanên ku ala Newrozê anîne vê rojê. Agirê ewil dê li warê mazlûm dogan were rêxistin. Meşa me ya azadiyê ya ku di meha cotmehê de salvegera komploya navnetewî de hatibû destpêkirin, di meha mijdarê de heta Gemlikê çûbû. Di 1 û 15 Sibatê de li bajarên Bakurê Kurdistanê geriya bû. Bi hêza ku ji qadên heştê adarê stend wê di Newrozê de derbasî qonaqeke nû bibe. Dema em bi ruhê berxwedanê ber bi Newroza azadiyê ve diçin, hemû bajar, navçe, tağ û gundên Kurdistanê di serî de li her derê bi şiyara rabe dema azadî û serkeftinê ye. Wê Newroz were pîrozkirin. Wê agirê pêşîn ê îsal ê Newrozê di 15 adarê de lê li depê were vexistin ya ku warê kawayê hemdem mazlûm doğan e ku tarîtiya serdemeke bi sê derikê niftikê ronîkê û ji rêya gelê Kurd re bûye ronî. Di heman rojê de li ser bircên Amedê û Kadîfe Kaleya İzmîrê yên ku bi Newrozê re bûne sembol wê agir were rêxistin. Di rojên piştî wê jî li bajarên wekî Wan, Êlih, Şirnex, Stenbol, İzmîr û Mêrsînê em ê têkoşîna azadî û demokrasiyê geş bikin û di 21 adarê de jî em ê li Amedê tacîdar bikin.
Bi vê vesîleyê em bang li gelê Kurd û gelên Rojhilata Navîn dikin û bibin çirûska agirê Newroza sala 2024. Newroza me ya wanê dê hevdê adarê roja yekşemê li qada Newrozê kêleka kelehê ye. Em ê Newroza xwe bi beşdarbûna hevseroka giştî ya Partiya Demê Birêz Tülay Hatimoğulları, hevseroka giştî ya DBP Birêz Keskin Bayındır, parlamenterên herêmê û endamên hevserokên şaredariyan û bi stranên Suavî, Faras Sine, Helîm Omerî û Ariyan Komê pîroz bikin. Dem dema şikandina tecrîdê û jiyana azad e. Dem dema pêkanîna yekîtiya neteweyî ya gelê Kurd e. Dem dema xwedîderketina bi zimanê zikmakiya nasname û çandê ye. Dem dema helwesta li hemberî dagirkerî, mêtîngerî û qirkirinê ye. Dem dema geşkirina têkoşîna hevpara gelan e ku divê li hemberî zilmê nîşan bidin. Dem dema wê ye ku em Newrozê berxwedanê veguherînin Newrozê azadiyê. Tevgera Jinên Azad, DBP, Dem Parti.